Hatine bazarê ho heme newî em dest xwe didin tistekî. Min tistek nekirî. Ez hatime vê milwe min du sêhnî kirîne tistek nekirî. Be mirov neçî tistekî bize bihatiye ne pawe çi nebe mirov tistekî neçî dest xwe de tê de. Tengawî tistek çi ne. Îrencî mirov hebite mirov neçê dora xwe bikete. Mirov wisa de geçim nabite heye. Got du saetan paşê min dest xwe dayî dayî kiriye. Erê Xwedê min yek bi xwe kiriye yek jî bo cîna xwe kiriye. Bo Xwedê yanê çoş çike elhemdullah Xwedê îmanê bide te. Yekê min şikêdar bite elhemdullah. Ê geçim dibitin derbas dibitin. Hema tiştekî ji min neçê bikirite. Tu du kîlo zebze tiştekî dikirî tu milyonekî milyoniyekî dide paş tu dikirî. Min tiştek wisa çi ye çi ne yanî. Me Wala daxwaza me ew e hema her tiştê erzan be baş bite. 22-23 yılı aşkın pazar kurulmuş da ben yaklaşık 12 seneden beri pazar esnafıyım. Yalnız bu sene işler çok kötü gidiyor. Kötü gitmenin sebebi de enflasyondur. Enflasyon her gün her gittikçe yükseliyor. Her gittikçe yükseliyor. Ee, al- aldığımız ürünü tekrar yerine geri koyamıyoruz. Bir ürünü bir gün aldıysa e, bir ay sonra aynı fiyata alamıyorsun. Ee, ülke sıkıntılarından dolayı petrol olsun, gerekse e, diğer gelirler falan olsun. Yani her gün gittikçe yükseliyor. Yani e, para para dese para da piyasada yok. Para da dönmüyor. Bugün para yan altındadır. Yani kurda faizdedir. Yani ondan dolayı döngü de dönmüyor. Zaten inşaat sektöründen tut, giyim sektöründen tut. Her gün gittikçe zaten batma doğru gidiyor. İlerleme doğru gitmiyor. Ülkede ekonomi denen hiçbir şey kalmamış. Yani bundan önceki dönemler tabii ki yani biz e, yani pazar esnafı olarak biz memnunduk da. Son iki seneden beri özellikle bu sene gittikçe daha kötü gidiyor. Yani bazen başa baş diye çıkabiliriz yani diyebiliriz yani. Çünkü mazot da bayağı yüksek. Giderler de bayağı yüksek. Paranın değeri de kıymeti kalmamış. Ee, eskiden e, diyebilirim şu an 100 TL 10 TL değerine geldi. Ee, 1000 TL de 100 TL değerine geldiği için yani paranın bir değeri kalmamış. Dastan bitin mesela şibya yaşlı bitin bê pare ye. Maaşê wê hindik ye. 4-5 milyara dene mirov ew jî mirov de te dual gazê û ceyranê û ew çi tên yanî alışveriş nayê te kirin millet perîşan e. Ji vê çendê em bêjin insan te tanga bûye yanî heyat zor kevtiye. Xwedê ez hema seya saticî me hema xwe hema piyasê de seya saticî me ê vê yaşê de jî diye neşên bigerim seya saticiyê bikem. Ez hema ketime mal de. Emeka zêde tî yê feqîr yê yaşlî mesela yaşlî maaş e zêde naket. Tê heybekê dê 6 milyara de te me heyba dî tê dê 500 jê ku jê dê 5.5 de te me. Lê lazim e ev yaşliye jî yaşlî bûye. Êdî çi şola nake lazim e maaşê wî jî biçe zêde be ku îdara xwe pê biket. Mesela yê engelî engelî ye çi şola naket. Ê lazim e maaşê wî engelî jî biçe zêde bitin ku mesele eşya biha ye, tişt biha ye. Lazim e ew jî pê wê pareyê îdara xwe bike heta Xwedê Teala roja wê temam diket. Vêca hinde insan gele perîşan e yanî milet perîşan e yanî yê yê maaşlî hindî çintin Xwedê maaşê wan zêde dike dewlet. Milet nebîtin ma dewlet dê çawa bide dewlet. Milet dewlet jî xêra serê miletê dewlet e. Ê wextê milet rezîl bû perîşan bû dewlet jî dê perîşan bît. Bihatiye dinya, dinya bihatiye xel nakere. Temê wela zebze ah nivî xwe ya dibe te çop, nivî jî em difiroş. Xwedê heqê xwe nadeynitin. Mesela wek zerer diketin. Îca belê min xel mecbûr e dê çi bike, çi îşçilî nebike. Lê wanê do îşçilî ne dişile dewe jî ku hemî kes neşî biçit. Ama peyşe milete Xwedê çêket. Bihatiye gele bihatiye. Ave sibê jî de dibijîn an Xwedê me alî de ana hemî biya çop wan. Eyvallah. Ez selam dikere hinde dikere hinde jî neşî bikere. Yî payê hay tey bi xwe kirî. Bi îdaya xwe dike yî payê çile bi Allah bi boşe hinde. Gelê eza boşe. Hey vallahi zor. Yani em derbas dike belê zor. İşeki zor yani. İşeki zengin zahmet zor. Xwe dizanî bihatiye, bihatiyekê zehf heye. Em hem wela tiştekî naxwazin. Em ê her çi bixwazin jî em ê Xwedayê xwe bixwazin. Dê kî çi de te be? Kese dê tiştekî de te be ne wela. Ya başbakanê me wela we bihatî kî ye dê çi keze jî feqî ne jî îdara xwe bike. Îdara xwe nake. Xwedê em pazarcî ne, em lê peyşiyan milet pareçîn ne, milet mexdû ye. Ne jî dema xwe bikin, qapî jî gîtine zaten nahêlin tiştek xwedê bît. Tu esnafa milet fit ku xwedê êwa danê heta şeveqê danê heta êwa ne îşê me ye ne emelê me ye. Walî cihê xwe de rûniştiye ne halê me dipirsit, ne partî, ne sixintî tên direv de turekê toyne na esnafa de Enê bi we ho biken, ho biken tiştekî çi nine. Zaten özellik esnaf lê gerçekten gelek peyşan e. Hindek kiracî ne, ürencî di we hene, mexdûr in milet. A bila bên bere xwe dene çopa, wellahî milet tên ser çopa sebze bere diket. Dayikên me yê piyejin tên, ewdiyên piyemên me yê mezinê me tên, dilê me nîte. Yani hemî eynî dorûmê de ne. Ne şê ne kêrê xwe bide, ne ewdî biken, îşeyê çi nîne, emeleyê çi nîne, zor e yanî Xwedê çêke. Ser qoltixê rûniştine bi xwe kêfê dikin. Piyekê toyne ser piyekê no miletê nagerin ka nabêjin ev milet yanî çi bikin, kanê halê we çi ye, in çi hali dane. En milyayê du sed û 300 en dene qapî çin tên rezalet pîslixê dikêşin wê îşkencê wê sixintiyê. Tabî lêrê jî hemî torpîl e. Yê torpîlê hebe derbas be. Yê şiba me feqî hebin pazarcî zaten han we ew jî nîşê bide îstersen tînin. Bo deh milyon 20 milyon em neşînin dara xwe bikin. Xwedê çêke wellahî zor e. Milet neşî hat pazarê dibînî ha xirt xalî hê tiştek çi ne. Em bo deh milyon 20 milyon hat firoşin ev jî hemî maye destê me de qere. Xwedê çêke zor e. Mazot biha bûye heyat gelek zor e. Esnaf gelek ketiye. Gerçekten durma esnaf gelek nexweş e yanî. Xwedê ev e bêje ev e bêje deh 15 sal ez wê îşê dikem ne îşê me min çi ne min çar eyal hene ne şîn behodî bikem ancak dara xwe dikem. Ne şîm hat ba çar öğrenciyên me hene. Du li ba neşîm xwe rêkeme mektebê. İnşallah Xwedê bo bo hemiya qebûl neke. Dê yani zor e, gerçekten zor. Hayat gerçekten zor e. Ben şeveqê tê heta we dirûnê ne fazlayê da milet be xwe de tê be xwe de nê da ne para ne çend rê xwe digirin çi ne heqê mazotê neşîn deyêx. Ez hatim min qe kiye selam da kiye ez hatim bi xwe disê tepsiyan de eşyalê et firoş ez neşîm min dira xwe bike. Ben pazarcî ne duruma me nexweş e. Geçim sıkıntıya me zaf e. Hani rezîla heye zaf rastî. Ne ekonomik şertê gelek ağır in. Kes ne jî xwe xwedan ket. Yani insanek şol ket ne jî sê insan ne jî insanekî xwedan ket. Durum zêde nexweş e. Duruma me ev e. Ez 13 sala zindanê razame. Ne heq ne hukuk çi tişt nemaye. Kadro bo min derket. Mahkum kadrosi torpîleyê ke bidane yek dî. Millet ne jî güca millet düşünüyor ez vê guhê dem ez heft cot guhe dema sed milyona millet ne jî bikir heft cot guhe erzanî çê bidem xwarzin rahatî çê bi erzanî çê bidir. Mesela kilo domatesê sed milyona xwedê heye. İnsan insana şol diketin milyaya pastin 4 kilo domates pê nayet. Mesela bak ekonomi.